Belê, ey Hemas, ey Cîhada Îslamî û hîzbên berxwedanê yên din. Dest xweş, Xweda hêz û quwetê bide we. Destê Xweda li ser pişta we be înşallah. Şûrê Xweda Hemas, Cîhada Îslamî û grûbên din yên berxwedanê. Dîsa Bedr û Xeyberan bi îzna Xweda we tekerrur kir. Hemas û grûbên berxwedanê wek şûrê dudev li dijî Cuhuyan dîsa xalib derketin bi ser ketin. Elî û Umer û Selaheddîn dîsa xwe berdan ser qewmê Cuhû û wan duçarê hezîmeteka mezin kir ku dîrok wê tu carî vê mexlûbiyet û vê xalîbiyeta hanê ji bîr neke. Dinyayê dîsa dî li ber çavê xwe hêza mislimanan. Duayên diyan, xwîna şehîdan û qêrîn û nalîn û cesedê zarokan bihar û zaferê hanî. Zafera Îslamê û ummeta Îslamê bi hezaran caran pîroz û mibarek be. Xweda zafer û fethên weka Xeyberê û Mekkeyê têke nesîbê ummeta Îslamê. Ev berxwedan da nîşandan ku şûrê Îslamê gelekî tûj û bihêz e. Dîsa da nîşandan ku siyonîzma çeteya terorê ji konê pîrê jî zeîftir e.